وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. Pêxemberê me rabera me kir hinek gotin merî bibêje sibê wextî ku merî ji xew radibe. Ji me re beyan kir ku fedlekî mezin merî tehsîl dike ku merî va gotinan dibêje. Di hedîsekî sehîh de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men qale îza asbaha mî'ete merre, kî ku bibêje 100 carî wextê ku sibê ji xew radibe, we îza emsa mî'ete merre, û wextê ku êvar lê bû 100 carî bibêje, çi bibêje? Subhanallahî we bihamdihî 100 carî merî bibêje, Ğufiret zunubuhu we în kanet ekser min zebedil behr, dibê Xwedê Teala gunê wî af dike welew ku gunê wî zêdeyî wa lopikê hane li kêlekê behrê çêdibin. Çi qasa behrê ser rûyê erdê hene, çi qasa av li ser rûyê erdê hene, bi qasa wa lopikê hane ku çêdibin li kêlekê wa behrana nêzîkê erdê ku wer qasa gunê te hebin, Xwedê Teala gunê te af dike ku tu vê gotinê bibêjî sibê 100 carî û êvarê 100 carî. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men qale îza asbaha, kê ku got sibê wextê ku ji xew rabû, La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, lehul mulku we lehul hemd we huwe ala kulli şey'in qedîr, kê ku vê duayê bibêje, tenê vê duayê bibêje, yanî di vê hedîsê de negotî çend caran, dîmekî careke tenê merî bibêje vê duayê, kane lehu edlu reqebetin min weledî Îsmaîle, yanî eger ku yek ji zarî Îsmaîl, yanî ji malbatê Îsmaîl, yanî dîmekî Îsmaîl malbateke pir e bi qîmet e, pir e yanî bi şeref e, bi nav e, ku zariyek ji zarî Îsmaîl bibe ebîd û merî bikire vî ebîdî û dûra merî azad bike, çi qasa xêrî merî tehsîl dike? Va xêrê azadbûnê kurê Îsmaîl jê re tê yazî kirin bi gotinê vê hedîsê newanî tanê ve kutibe lehu biha eşru hesenat jê re tê yazî kirin 10 hesene bi gotinê vî duayî ve hutta anhu biha eşru seyiat 10 gune ji gunê wî miha dibin ve rufi'a lehu biha eşru derecat 10 derecê wî di cennetê de bilind dibe, cî xwe xweş dibe ve kane fî hirzin mineşşeytanî heta yumsî Şeytan nikane nêzikê wî bibe hetanî ku êvar dibe. Yanî mef'ûlê vî duayî ku sibe bibêje hetanî êvarê. Dirêjî royê dîmekî şeytan nêzikê wî nabe. Weswasa jê re çê nake. Way dûre îbadetê nake. Yanî nêzike nerindiyan nake. Ve îza qalaha îza emsa kane lehu mîsle zalike heta yusbih. Wextê ku êvar bibêjî vê duayê bibêje jê re nefsê va xêr û hesenatê ku me gotî jê re tê yazî kirin hetanî ku sibe bibe. Binêrin çi qasa hîmayeteke mezin e, parastineke mezin e ji însên re ku însan vê duayê bibêje. Hema carekê ku tu bibêjî La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kulli şeyin qedîr. Walla saniyan dirêj nake. Belkî sê çar saniyan dirêj dike. Yanî pêxember pir tişt re bere me kirine. Baweriya me heye ku pêxember aleyhî selatû weselam çi dibêje heq e û şek li cem me tune ne di gotinê pêxember de ebeden lakin em nakin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ji we re xêrekî mezin e re bere we dikim lakin em nakin. Gerek em ji xwe re va hedîsana va wirdana ji xwe re bikin ji taştê û şîvê ferztir. Di hedîsekî din de pêxember aleyhî selatû weselam dibê îza fezi'a ehedukum minen newmî felyaqul. Kî ku xwe ji xew çekir, kî ku xewa xwe lê hêrimî bi şev nikanê rakeve ku pê re va tişta çî bû, felyaqul bira bibêje, Eûzû bi kelimâtillâhi tâmmeti min ğadabihi ve azâbihi ve şerri ibâdihi ve min hemezâti'ş-şeyâtîni ve en yahdurûn. Ku merî vê duayê bibêje, Feinneha len tedurrahum yanî weswesê şeytên ew qêxana ew tiştîhanî xerabî ku pê dihisê yanî êdî ew ti zirarê lê nake. Pir însan hene gazinca dikin divê em nikarin rakevin em şev xewna dibînin em nizan çi me re çê dibe. Wê rabin herin hezar helî bifikirin lakin helê ku pêxember aleyhî selatû weselam re ber wan dike nakin. Tevî ku helekê qola ye. Bibêjin va duana. Eslan va duana di Qur'anê de jî heye. Xwedê Teala di Sûret El-Mu'minûn ayetê 97 û ayetê 98 dibêje ve qul Rabbî e'ûzû bike min hemezâti'ş-şeyatîn ve e'ûzû bike Rabbî en yahdurûn. Ca gerek em çikî baweriya xwe mezin bikin. Xwedê yanî ku em çêkirine, Xwedê yanî ku dizane çi tesîre me dike, Xwedê yanî dizane bi çi sebebî qêxê me mezin dibin, dalxê me li hev dikevin, em şev nikanin rakevin. Ji pêxember re dibêje, bibêje ji bawermenda re ku vî tiştî bibêjin wê ji wî muşkilê xelas bin. Em jî radibin dikevine qeyxan, radibin li çi û çi digerin, pera serf dikin, xwe meşgûl dikin û helî vê ye. Mizgînê pêxember ne aleyhî selatû weselam dibê wanî bibêje û ne xelas bin ji vî belayî, ji vî şerî, ji vî qêxeyê, ji weswesê şeytên wê êdî îbadet bi we xweş bibe ye. Înşallah em e ji vir wê de em e ji xwe re bikine wirde. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men qale hîne yusbihu ew hîne yumsî, kî ku bibêje wextê ku sibe lê dibe yan wextê ku êvar lê dibe, yanî sibe yan êvarê, çi dibêje? Vê duayê dibê, Allahumma ente Rabbî la îlahe illa ent xelaqtenî we ena ebduk we ena ala ahdike we we'dike mestata'et e'ûzu bike min şerrî ma sena'et Ebû'u leke bi ni'metike we ebû'u leke bi zenbî fexfir lî fe innehu la yexfiru zunûbe illa ent. Ebû'u leke bi ni'metike yanî ez ji te re dibêjim, ji te re açiq dikim, îtîraf dikim bi ni'metê te û bi gunehê xwe. Fexfir lî fe innehu la yexfiru zunûbe illa ent. Dibê femate min yewmihî ku sibê got û di royê de ew ya mir, ew min leyletihî yan ku va dua bi êvarê got û wê şevê mir, dibê dexelel cenne. Exrecehu Ebû Dawûd îsnaduhu sehîh. Binêrin. Subhanallah. Binêrin çi qasa duane qolay in. Sewaniyan me re dirêj nake ku merîd bibêje Pêxember aleyhî selatû wesselam dibê ew yanî ku wehyî ser dadikeve ji Rebbil alemîn xeber dadikeve li ser û ew jî feqet ji me re dibêje bi zimanê xwe dibêje. Wehyî ji Xwedê dê û lefz ji Pêxember dê aleyhî selatû wesselam. Dibêje kî ku va gotana bibêje bi ro Sibê bibêje bi ro bimire cenetlî ye. Kî ku bi êvarê bibêje bi şev bimire ew cenetlî ye. De gerek em teqsîr nekin? Wella gerek em teqsîr nekin. Hedîsê hane ku behsê va tiştana dikin pir in. Eger ku merî lê bigere merî dibîne. Û di vayê hîro ku min gotiye kîfayet heye naxwazim pir dirêj bikim. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.